Temaşevanên hêja, hevalê hogirên ezîz û mêvanên îro li dîwana me ne, li ofîsa stûdyoya Netew TV ne, hemû ser çav û seran re hatin. Îro 21 meha 12 yanî berfanbara 2022 ya ye. Wekî hûn dizanin 21 berfanbarê wekî şeva herî dirêj şeva herî dirêj e. Di miletên Aryan de, di nava Kurdan de jî ew tişt tê pîrozkirin wekî şeva Yelda an hin kes dibêjin şevçile, hin kes dibêjin şevçirax wekî bi vî rengî bi sala ye ji mêj ve pîrozbahiyên bi vî rengî têne çêkirin. Di nava Kurdan de her çiqas hindik be jî lê weke miletên Aryan bêtir pîroz dikin. Li ba me di wan şevan de xwarin marinên taybet çêdikirin û çîroka digotin ji ber ku şev pir zêde dirêj bû. Taybetmendiyên bi vî rengî, pîrozbahiyên bi vî rengî dihatin çêkirin û îro jî li stûdyoya Netew TV dîwanekî maqulan li vê derê ye. Mamoste Kazo mêvanê me ye, Seydayê Nûranî, Evîn Sindî, Miraz Ronî, Kekê Behçet, Eladîn Armet, Xembar Farqîn, Parêzerê Hêja Kekê Subhî, Subhî Ozgen, Welat Bazîdî û Mihemedê Serhedî îro li dîwana me ye. Em ê ji xwe re hem şeva me dirêj e, heta şeveqê wextê me heye, zivistan e, sar e, serma ye, ciyê me germ e, em ê ji xwe re dîwanekê deynin û hinek ji me re strana bêjin, hinek ji me re helbestan bixwînin û car bi car hevalên ku bixwazin dikarin eva sêv in û sêvên bi qurnefîl ê ku bixwaze sêvên bi qurnefîl jî dikare çê bike. Tê gotin ku bi vî rengî eger çê bibe bi salan ev sêv xira nabe. Yanî belkî hinek kes dibêjin bi sedsalan dikare eva berdewam bike ku bi vî rengî bimîne. Baş e dubare hemû ser çav û seran ratin axir de kerem kin. Şeva ser çav û seran ratin. Spas dikim ez jî dibêjim hemî hevalê îro ke li wê stûdyoya Netew TVyê danê bi rastî jî dîtinekî gelekî bo min re pê ew e pêşveçûyîn e. Piştê wê parêzvanê me Ezîzê Dilan ew jî li bal me ne, hem xwişka Delal hem temamê hevalê me Kekê Miraz, Eladîn wan her Mihemedê Serhedê. Em jî di ewekê de bûn. Di cihekî başka min vekêm direng jî hatin lêborînê dixwazim. Ez jî şewa we hemiya pîroz dikim her wekî gotî ew şewa dirêj û çile di nav me de tê de gotinê. Rast e, di nava miletê Kurdanê ew diyar e. Şewa çilem dibêjin ya herî dirêj ewe ye, îcar roj ber dirêjbînê dişe û şew ber kurtbînê. Ez baweriya li wê derê me em ê rojê dirêj rojê kurt bikin û şewan dirêj bikin ji ber ku bernama ku çêbin. Eynî wisa ye. Baş e mamoste niha em ê çi bikin? Dîwan îro em ê bikemilînin. Axir weke mezinê me weke hostayê me Tu dest pê bike û bira bi dorê em ê hemû her yekî di tûrkê wî de çi hebe wê ji me re bibêje. Ne baş e Mihemedê Serhedî? Baş e gelek. Tamam her yekî wê tûrkê xwe vala bike li ciyê. Gidi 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 Hawar gidi Canê canê. Gidi berfa welatê me Serhedê heliyan avê çemik olay. Lo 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 lol me cemidî. Denglîne zengil e. Hele bala xwe bidin şevê pawîzan kurt bûn. Rojê biharan. dirêj bû delalîkê dilê min hatî parî xalê Lo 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 min têr nedît. Xwedê bila biqetîne mirazê miraz hasila mirazê min û delalîkê dilê em kê gidê erşê jorê lo ser vî erdî. Gidî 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 hawar gidî. Hewar min î bala xwe dayê. Gihayê deşta bi şêriyê koseyê Lo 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 li me ser diyê. Wey Xaliqo min çi gotiye Rebî tu hil nediyî. Gidê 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 Lo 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 gidiyana teme Ez ê desekê gul û hal hal son sur be Gidê bêna teme Lo lo lawka qurban digot tu ku da herî ez belayê Lo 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 serê te me Wela ez ê hemû çekan tufenkekê filîn te me Cal milê delalikê dilê xwe me. Gidî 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 hawar gidî. Gidî mal mîratun bifira serê qerejnaxê Lwawar Pêşa koçerê me xwe dane deşta Diyarbekir Dûmayî maye devê pîrayên Lo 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 li zêr zemiyayên Xelqê dinê walemê emrê xwe dabû ser mal û halê dinyayê Esmêra çavreşe ve dewa min ê çima ji wan ya emrê xwe borandî Ber por kurê yê jinebiyayê. Gidî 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 ayê lo hewayê gidî ayê. Xwedê bila qetîne mirazê miraz hasila mirazê min û delalî kê dilêm ke cal erşê jorê yê ser vê yê erdî ayê. Can Hemedê Serhedî can. Lê lê min got bejna nîgara Heso zirave mîna kulîlka lê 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 nav bajêr Çavê min Hemedê Serhedî. Ah kulê tu kul bî bikevî mala pê bedir siyarê kuvî bavê xanimê heta nîl welatê xerîbê zivirî hatim ah destê nîgara Heso girtibû lê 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 dabû mêrê ah wele nabe way bile nabe way tele nabe heta li dinyayê sax bim derd û merez û meraqa nîgara Heso li dilê min dernayê Can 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 can. Were lê. lê were lê lê were lê lê were lê lê were lê lê weyla wayê Ez hindî sabim heyata vê dinyayê Kul û kesera nîgara Hesoyê giran e ji dilê yê min dernayê. Vay saet xweş. Lê lê mal mîratê bila bi şev te kavna gundê yê me li ber gezê yê. Wêrana gundê me bi şev te yê wê li ber gezê yê. Serkalîka ava gundê me Esîl e, Lolo ya bo gidê nagire kewzê. Serkalîka gundê me Esîl e, nagire kewzê. Ez ê heta çûme welatê xerîbê xurbetiyê wegeriyam hatin. Girtin destê nîgarê heso dane malê mêran. Nîgarê digo weylal min por kurê hêsîrê yê wezê Lê lê yê lê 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 yê lê lê wayê Ez ê hindî sabim heyat û kedera rû dinyayê Kul û kedera rîgara heso girane ji dilê yê min dernayê. Ah were lo lo were lo lo were lo lo were lê lê. Diyar Muhammed. Lê lê min got nîgara heso digot gav lê gundê me lê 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 berî bayê. Ware min got nîgara heso vê sibingê li mal derket tûrik xûrik xwe li bay kir. Ware qesta kaniya binya mala Şêx Madîna lo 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 avî sartî. Kulê te kul bî bikevî mala pê bedir siyarê ku vî bavê xanimê. Wele heta li welatê xerîbiyê zivirê matim Ax destê nîgara heso girtibû lê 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 dabû mêre destê min xilas kir Ax wele nayê wele nabê wele nabê Heta li dinyayê sax bim Ax derd û merez û meraqa nîgara heso li dilê min dernayê. Can can heta we xweş. Baxçê keşîş xweş baxe, ser mêl bû gilî daxe, dila dike kambaxe, bûka pirdanî bazî. Bes e êdî binalî, bîrke derdê sedsalî, tu wek xewn û xeyalî, keser gazinî bazî. Meskenê Îhsan Nûrî, ser serê neyar şûrî, serhedê da yek mîrî, êşa giranî bazî. Bîr nabe bavê Lalo, li ku ye Reşoyê Silo, Birahîm Heskê Têlo, warê şêranî bazî. Teyrê bazî şeşperî, bi gurzî bi xençerî, Nadir Begê Heyderî, jê ra mêvanî bazî. Li tixub çadir vegir, Şêx Zahir Abdulqadir al û nîşan darda kir, got Kurdistanî bazî. Bûkê te yî ber perdê, Besra Zeyno û Hedê, dirêjînin barûdê, cenga jinanî bazî. Tu ruh û xwînê didî, ser jê bûn xortên cindî, sûra şewê şefendî, derdê giranî bazî. Serhedê bûyî çira tîrêjên Zerdeşte ra, hember xayîn nokera tîro kevanî bazî. Çem û rûbar û kanî wek eqîda îmanî, nû biharî dermanî memê alanî bazî. Seyda li jor dinvîse, dide aqil hedîse, çavê xortan radmûse Ehmedê Xanî Bazîd. Ger nasên te mîna Hûd nas nekirin lat û pût, Şêx Ûsiv Mela Mehmûd, ulm îrfanî Bazîd. Awaz fîxan feryadî, teyrê xerîb seyadî, zilfoya bêmiradî, min ra destanî bazî. Mêze dikin çiyayê jor. Ken û henek qal û şor, sed rehmet Keremê kor, dengbêj Ozanî Bazî. Çiqas xweş e kela te, qêrîn hela hela te, bes e derd û bela te, Nûh û Tofanî Bazî. Wek kihêlek bi bezî, nava welat dibezî, mîna qîza çilkezî, zilf gerdanî Bazî. Zivistana te sar bûye, dijmin te har dijminê te har bûye, keç xortên te rabûye, mêrê heyfanî bazî. Mêrxasê te delo dîn, hember dijmin rik û kîn, li rexteye gîhadîn, mîna biranî bazî. Şer û ceng e karê te, qehreman in zarê te, xwîn ro dikin warê te, bo keberanî bazî. Nûredîn Doxtor Egîd, keskesor xistiye şirîd, der dore te çêkir çîd, tu serhildanî bazî. Rûbar, Siwad û Cimşîd, Tekîn, Ezîme Egîd, Bişar, Omer û Hemîd, kela mêranî bazî. Tu ji min re her tiştî, hem qudûm û hem piştî, hemayîl û niviştî, tu parêzvanî bazî. Ez im kurê bavê te, heyran bûk û zavê te, ez qurbana navê te, dilê Ayhanî bazî. Nava tabii di nava ewka hunermend û Helbestvanê me hêja da tabi di wî warî da ewkê min tinîne, marîfeta min tinîne. Lê ji ber ku min di kevna şopiya me kurdî da, çand û kultura me da gelekî tiştê pir bi qîmet tînin cî û wiha şênberkê me tînin pêş çavê nifşê me yên nû. Ev ya ji bo me pir girîng e, rûmet e. Di wî warî de ji me re jî em bêjin bela karê min parêzvaniyê ji me re jî parêzvaniya zimanê kurdî dikeve. Bijî. Ez ji we re serkevtiyê dixwazim û ez gelek kêfxweş im ku ez dîvanka wiha da bo hunermendê me yê kurd û Kurdistanê yê hêja re me. Ser çavê me ez. Parêzvanekî wek te piştgiriyê gelê xwe û hunermendê xwe û çanda xwe û welatiyê xwe û miletê xwe ew jî tu layiqê hemî tiştan î. Gelê tu jî bi xêr bî serçav in. Ji geremola hovan, ji xirtola nemirovan, erd û esman ser û bin e. Lew ku ez azadîperest im, rîpa bindestiyê ximkolê temenê min e. Ji dengên gemarî, ji rengên jengarî, ji şewat û talanê deşta xeyalên min diqijile. Ji çolistana temenê xwe têm. Li wê kambaxê evîn diterkan dîroka emana min de bêhavile. Çendî û çend dewran e ku li warê min kaniya qestelê xeyîdiye. Naherike, dibêje ku bi ava heyatê nanoşînim golgeniyan û mirin serxweş e li mazatê. Li bazara miriyan melkemot îsqata jînê digerînin, telqîna mem û zînê dixweynin. Li bihara temenê min kêlan dadiçikînin. Bêhewênim taqet şikestî, siûdbestî ji wê xemê, ji wê kovan û zilmata wê serdemê. Li wê demê wê mêkewê bi qebqeb û nazdarî rahişte nevxa Sûrê li tenhayiyekê. Ez ji damara xewê şiyar kirim. Dema ku di hin gora rojekê ji rojên biharê de bayekî hênik dida ber xwe, pêl bi bil deryaya spî dianî û li qeraxê dilê min dixist. Di wê demê de ew dema ku babelîskok bablîsokek li dilê min î tenik dibû lebûtek. Û bi dengeke agirîn têlên dilê min dijendin. Şinişk û nedîtî ve ji nava mija xopanên xeyalên min. Mêvanek derket. Mêvanek derket û hat li ber şîpika deriyê dilê min daket. Bi tîrên çavan, bi girnijîna li ser dev û lêvan nagihand şîfreya dilê min şikand û dakete hundir. Ew mêvan, ew mêvan hat û li ser kulîna dilê min rûnişt. Ew kena ji tavê. Di qewsa kevanê de bû govenda rengan li ser zerreyên xunavê. Li bêrengiya jiyana min ew dengvedana ji xeybê, bêdengiya hewara min û çendî û çend demsal e bi guman û sew li min heram e xew ew li taristana azara min tîrêj û pertew û ew. Dilbera xewn û xeyalan, cêwiya ciwan şepalan, piştî kerb û jana salan îro li min mêvan e ew. Wê gerdena singa sedef carek nimandî bi min xef, bi awirên tev xof û gef îro li dil tofan e ew. Bi dêmên gulî, bi yanaxên di Ehmedî, bi derzê terzên di Hakimî, hatî di destan da gule, danî li gereva dile, manindê kevoka sile di nav mij û moran e ew. Perîdota şoq û şeng e, nazende ye reng bi reng e, sirûda giyan ji ceng e. Derdekî bê derman e ew. Şêx e. Belê bê qible ye, ne îslam e ne fille ye, wek xisletê dilê me ye mêrkuja dildêran e ew. Dil wasewas e, mêvan mêvanekî ne nas e, dilek min dibê nêzîk nebe, heye ku ew tofan û keraset be. Dilek min jî dibêje, Rabe, rabe zû here destan, ew pêxember e û hemû ayetên man û nemana min ji ber e. Dibêjimê, ma tu dînî hatî li ser kavilê dêrsê vî gundî koça xwe datînî? Dibêje ku ez dîn im û destûrê ji tu kesî nastînim. Dibêje, Ev war warê min e, dagirkirin karê min e, ez ê birc û serayekê li vir ava bikim û ez ê êdî koça xwe ji vî warî ranakim. Dikim rabim, çavên xwe bigirim, devê xwe vekim, bisincirînim zimanê sor, ferengên gotinan bi zot bi bi zot Li ser birîna hinavê xwe kim û bibêjimê, Rabe! Rabe zûtirîn dem here ev xopan nabe war ji te re. Lê ne min taqet heye ku wê bikim der û ne jî dikarim temenê xwe têkim cama meyê deynim ber. Nizanim navê wê. Nizanim navê wê rûyê min nagire ku pirsyar bikim jê. Stêrbanû bêjim, hîvbanû bêjim yan rojbanû bêjim gelo? Nizanim. Xuya ye ku mêvana min ji malmaqûlan e. Bi heybeta şepalekê li ser doşek û nazbalîşan pal daye. Nabe ku bê edeb rûnêm li hember wê, kemberbest im li ser pê. Kaniya hestê min dixulxule. Mîna sofiyekî li ber Hecerul Eswedê newêrim herim secdeyê. Bê destûr û bê destmêjim, xişîm û nezan im. Nizanim alfabeya çav û biryan bixwînim da ku berata tewafê ji destê wê bistînim. Lê belê dilê min tî ye, dilê min tî ye, rezîl û mirtibî ye. Dike ku bi parsê bikeve ji bo ramûsanekê. Dike ku bi parsê bikeve ji bo ramûsanekê û di qefesa giyanê min de diqilqile. Gidiyano! Ez ne wêrek im, ne jî siyabendê dîn im da ku xeca xwe bi destê zorê birevînim, bi cengebazî hilkişim zozanên sîpal û xelatê ji kêfa dilê xwe re seyd û nêçîrê bikim. û gul û sosinan bi destê xwe bicivînim. Û dem borî zû. Mêvana dil çû, meger mêvan bû ne niştecan bû, çû. Wek lehî û lê mişt, giyanê min mişt, çû. Di hinavê min de babelîskek hişt, çû. Cergê min xweleşor e, dilê min li dû. Miraz Ronî. Ya bi mis'aba Miraz Ronî mis'aba wî gelek xweş. Allah pir xweş bû. Saet xweş. Ez li benda te bûm. Şevên dirêj, rojên êşbar, biharên har, havînên tamsar, salên dijwar ez li benda te bûm. Tu bi xêr hatî. Çend şer, çend tofan qewimîn li ser vê xakê. Çend qiral, çend melîk ji textê xwe ketin, çend mirov ji canê xwe bûn, çend zarok ji dayikê bûn, ez li benda te bûm. Çend evîn, çend xiyanet, çend cejn, çend hilbirîn, çend govend, çend veqetandin, çend hevgîştin pêk hatin, ez li benda te bûm. Tatê pira kemûkê hê nehatibû danîn, çerçî hê nefetisîbû, 12 lawên bad hê ji dayikê nebûbûn. Hê mîr bi hespê kimey da neketibû deşta Xezaliyê. Ez li benda te bûm. Hê ne barên siwarên xaçperestan, hê ne sawa oldaran, hê ne edaleta kurê xetîb, hê ne siya şûrên Serdar Xalid da neketibû ser welatê min meya Farqîn, ez li benda te bûm. Hê heft taxê bi endê aramî olan didan, hê şîn neketibû rûyê kal û pîra. Hê çavên jinan bi girî nehatibû şûştin, hê ji ber Mirina ciwan bûkan xêliyên reş girê nedabû. Hê ewrên reş da neketibû ser lûstikên zarokan. Ez li benda te bûm. Hê li qada şer cendikên leşkeran nediriziyan. Hê Zerdeşt da neketibû şopa lêgerînê. Hê ji heft peyamnêriran peyam nehatibû ji esmanan. Ez li benda te bûm. Hê min nezanibû tu kî, hê min te nenasîbû, hê min te nedîtibû. Wekî ku hezar sal e ez te nas dikim, bi hesret li benda te bûm. Wekî ku bi têgihîştina te ruhê min aram bibe, azad bibe, evîna min, aramiya min, şevbara min, ez li benda te bûm, tu bi xêr hatî. Hûn bi xêr hatin. Bi xêr hatin. Saet xweş. Saet xweş. Tu bûyî zîn zîna zêdan te ez kirim memê alan namerd bûn be ku ê ewan wan to ji min min ji te kir namerd bûn be ku ê ewan wan te ji min min ji te kir. Canê canê. Bê tez nexweşim bê halim bê evîna tez dinalim helya me post çerme talim sedem ku min hez ji te kir helya me post çerme talim Seyda. sedem. Ku min hez ji te kir. Wa jar nebûm li tu wextan. Ez bûm ji tac û ji textan. Ez ketim tora bêbextan. Şer û îsyan fêde nekir. Şer û îsyan fêde nekir. Bo te şandım sed xwezgînî Bo rakezina nîmizgînî Kî a te min tu dînî Sedem ku min hez ji te kir. Kî hat gote min tu dînî Sedem ku min hez ji te kir. Tu bûyî zî Zîna zêdan te ez kirim memê alan Namerd bûn be koyê ewan Wan tu ji min, min ji te kir Namerd bûn be koyê ewan Wan tu ji min, min ji te kir. Giliyê ronî bi hêvî bi daraz Em pê bextewar pê şanaz Ya Xwedê welat bik serfiraz Hestên miraz nûr ronî kir Wî Xwedê welat bik serfiraz Hestên miraz nûr ronî kir. Siheta we xweş. Tu bûyî zîn zîna zêdan Te ez kirim memê alan Namerd bûm be koyê ewan Wan tu ji min, min ji te kir Namerd bûm be koyê ewan Wan tu ji min, min ji te kir. Bijî. Siheta we xweş. Şeva çilayê zindayê min ez benî. Ha hakikaten. Erê erê. Tamam. Valla çile tamam. Aynı wisa ye. Çile. Ji ber ku çile ye em çile bixwînin. Belê belê. Çil horî were. Perîza ji raza gerdûn û xweza li nebûna min tuza. Li heyameke winda, li zemîneke bêzemîn dema ku ez bûm tu bi min re bûyî. Mîna kirasekî bêqumaş her li min bûyî, ne hatî ne çûyî. Ez çûm tu hatî, ez hatim tu çûyî, tu çûyî nehatî. Hêj ku xunçe bûm li baxçeyê zarokatî, hêj ku bêhna şîrê xav ji devê min dihat. Bi şintirên tevna xiyalên xwe ve hilpas bûm. Berî ku bi xwe bihesim bi te hesiyam. Li hesîna te fehmeta bûm. Te zarokatî li min şemirand ez ji zarokatiya xwe cuda bûm. Di dewraneke bêhavil di navbera nal û bizmar de mame dudil. Li giyanek bûm du giyan, li cîhanek bûm du cîhan. Li çîrokan, li stranan, li destanan hilçûm. Çol û çolistan, behr û behristan daketim. Li du birqa sitêrekî ji erdê filitîm, li asoyekî bêdawî li ber bê ketim. Min li giyanê xwe cîhaneke nû, jiyaneke nû afirandin. Min ji efsûnan efsane honandin. Canê canê. Min ji biharan bûkê baranê çinandin. Bûme derwêş li derzemînan çend alem bihorandin. Ji melekan, ji horiyan, ji periyan bi parsekî min bedewî civandin. Min tu bi destxeteke yezdanî afirand. Paşê tu bûyî li xwebûna ruhê min mezin bûyî. Can. Her cara ku li bin qubeya stêrkan veketim di tenhayiyên xewnên xwe de ez ji xwe ve çûm. Ji alem der bûm. Li nihêniyên xweziyên xwe bi pey te ketim. Ji xwe tenha bûm. Bi brûskên bayê şehwetê re li te vehatim. Bûme agir li te çêriyam, bûme av li te keliyam, bûme şema li te heliyam. Li ser çiyayên te bûme tavî, li ser mêrgên te bûme avî. Bûme havên li şîrê te dilop dilop bûme tov li beyarên te dawerivîm xeta şox. Zerre bi zerre di şaneyên erda te de nizilîm. Li ser axa te zîl zîl hişyar bûm. Li xelwetxaneya taw her şevê 40 caran te şa bûm tu nehatî. Her carê carek bûme dîwane li xwe winda bûm. Li te peyda bûm hatime eşqê li zewq û şewqê rabûme reqsê li govend û sema sermest çerixîn 40 çerx û felek li gel me hatin perî û melek bo te bûm ber bo xelek bi xelek 40 ferdot perî 40 ferdot horî 40 ferzî melek nehatin. Erê can. Her ku li gewriya şeveqê min çavê xwe li rasteqîniyê vekir, tu bûyî pariyek nan li xortana giyanê min berze bûyî. Erd ji min xeyidî, ezman ji min xeyidî, mam hilawestî li serê dîrokê, li dewsa canê di çarmîxê, dil li rengê Buda, li nav agirdan di Ayurveda, li siya xwe da, 40 tofan daniştim tu nehatî. Zalim e ya. Jiyan behetî li hebûna min, nagihan kal bûm li zarokatî û her zarok mam li kalîtî. Li dêrisê arafê mame bestî, kemilîn li min kovî ma, di qefesa singê min de şûşeya şikestî. 40 berbejin, 40 nivişt, 40 bazbend min li hêviya te rizandin, tu nehatî. Li reşkên çavê te geriyam li tariyên her şevê de, li çirûskên çavê te geriyam di roniya her arê de. Bi hilhatina her rojekê re hilperikîm zerektavê, ji keziyên rojê min tîrêj veçirîn. Keskesor ristin li toqa teşiya efsûnî, min giyanê te honand li ser tevna cawîdanî, ji rengê neqaşê ezel me nexşeya kenên te nexşand li qubeya asîmanî, bûm bengiyê dîdara te li pabendê nîgara te mam bende û hêsîr, tu li bîra min daketî bûyî bîr. Di awirên her mêçavek de, di girnijîna her mêdevek de li min bûyî tîr. Min zeman deman kir ji sedan sed, ji ezel ta ebed, 40 temen, 40 dil, 40 aqil min ser meşqa dîdara te xerc kir tu nehatî. Wey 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 wey. Min hebû min hebû aqilek cizî te ew jî ji min dizî. Ez bûm mem dil dîn û sersem li min zîn û cem di tewl û qeyda xemê de her dem her rojê 40 caran mîna gurê dev li xwîn û har min dev li goştê canê xwe kir 40 çilexane 40 bendîxane, 40 tîmarxane me bi serê xwe de anî xak binaha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Min xwe winda kir, bi dû xwe ketim, di terkên bêbiniyên giyanê xwe ve 40 taristan da ketim. Xwe ji xwe dizîm 40 kişwer, 40 sehra, 40 qulzem li henaseyek bezêm li dû pêjna te, tu nehatî. Min dil girt da ber dilê xwe bi dilxwazî, min dil kir lîstokek li destê xwe bi dilbazî. Min çav li dil niçand bi tinazî, dil ku dil ketî bû bi dilek razî. Dil ez ji min kirim, ez birim derfelek bi eşqebazî. Li min dane der du çavên qemer, der fecir daket ser dil roniyên raza mirazî. Dil hate ferman dem li dest di textê jorîn, cotek xwedawend danîn dest bi dest du camên nûrîn. Ji meya elest 40 ewil zeman, 40 axir zeman, 40 heşr û mîzan mam dilhanehan. Tu nehatî. Min li dest xwe girt qelemek yezdanî, min hêviyên xwe kir perdeyek nîgarvanî. Bi 40 şêweyan li ser giyanê xwe cemala te saz kir. Bi 40 rengên şadîmanî. Li her rojê 40 caran min ji xwe xwe ji xwe dizî, li pey sîbera te ketim, li xewnê bi dizî. Li xwe winda bûm, bûm xewn û xeyal, li te bûm hemhal. Sal li min bûn roj, roj li min bûn sal. Li her xewnekê 40 caran kal bûm, 40 caran ciwan bûm, 40 caran ketim, 40 caran rabûm. Dil çûnhata hebû, di çûnhata hebûn û nebûnê de, di gerîneka gera gerdûnê de, min li xwe da kuşt, min li xwe da kuşt, min li xwe da da kuşt. Rahişt hemû tişt, 40 gerdûn, 40 dojeh, 40 behişt, mişt hedimandin. Nehatî. Te dil ji min bir, nagihan bi dizî, li bêdera stêrkan bûy derzî, ez bûm sewdaser, di bûmelerzî, li pey şopa kadizê bûm şopger, 40 gerdûn çerixîm derbeder. Mame namekan yekê bi tenê li valahiyekî vala 40 xame di dest li lewhê mehfûz çarenûsa xwe 40 caran kola bi 40 keser û xwezî dil nebû razî tu nehatî. Ben kuştum Jana kerba te bû bayekî reş, roniya min malişt. Rengê min mêtin, ez bûm taristan li xwe rijiyam parî bi parî bûme bapelîsk li tevlê babûm. Li pergaleke bêpergal li 40 kaosan ser û bin bûm. Li 40 zemanên reş, 40 ezmanên reş, 40 galaksî, 40 çalereş dabeliyam. Li bergeha hebûn û nebûnê bûme îzafî tu nehatî. 40 temen borîn, li xwe hişyar bûm 40 girîn giriyam. 40 nalîn naliyam, 40 qêrîn qêriyam, li xwe werqilîm ku meger rêgehek nebe, jiyan nesaz e. Nêzîna jînê li gel armancek saz e û jiyan ji bo hinekan nefeseke ji evînê. Jiyan ji bo hin kesan wek qurçek av e li tîbûnê, jiyan ji bo hin kesan qîr û qetran û xwîn e û felek bavê kesî nîne. Diçerxe çerxa felekê digel sed xelek û deke, ji bo hin kesan rast digerîne, ji bo hin kesan hêj di kêlîka pêşîn de jê distîne. Destpêk ji dawîn e, destpêka jînê girîn e. Dawiya jînê nalîn e, jiyan ev reng e. Geh qal û qîr û ceng e, geh eşq û peroş û aheng e û serê sed xeberan têgihiştim ku dergehê razan giyanê min e û şifreya razan hezkirin e. Seydan. Hûn xewra kirin yan ne? Dest xweş. Berhaber de gevre. xweş e lê lê werda min werda min çêlek doş e gewrê rinda min. Ramusa li gel te xweş e lê lê werda min Ramusa li bi te xweş e û gewrê rinda min. Ramusan gel te xweş e lê lê werda min Ramusan gel te xweş e gewrê rinda min. Jîn û jiyana berê bi mêrxas û merdî, sozdan û biryar bi merd û cezî, karked û xwedan bi hêvî bi xwezî. Cayro soz bûne du mehan û duxan, namerd post danî di şûna merdan, her tişt bêhûde ye bila şerzan. Vayro sond bûne av pîvazûnan, nezan daketine li bazara zanan, mirov te firoştin pelek û pûnan. Jiyana van salan tev pûç û valan, mezina ji neçarî dan pey ciwanan, ciwan di dinya xewn û xeyalan. Cayro soz bûne du mehan û duxan, namerd post danîn di şûna merdan, her tişt bêhûde ye belaş e erzan. Cayro soz bûne av pîvazûnan, nezan daketine li bazara zanan, mirov tên firoştin bi pelek û pûlan. Va ez vedibêjim û di vir de danî parve dikim hemû cins û însanî. Kes nabe tu kî çi dibêjî Nûranî. Cayro soz bûne du mehan û duxan, namerd post danî ji şûna merdan. Her tişt bêhûde ye belaş e û erzan. Vayro sond bûne av pîvazûnan, nezan daketine. Li bazara zanan her tişt tê firoştin bi pelek û pûlan. Temaşevanên hêja hevalê û girên li ser ekranê Netew TV îro li stûdyoya Netew TV ya Stenbolê Dîwanek gelek gelek xweş hebû wekî ku me serî de ji bo îro 21 Berfanbara 2022 diya şeva Yeldayê an Şevçile li Stenbolê me pîroz kir li dîwanxaneya me gelek gelek qedirbilind hebûn. Mala we hemûyan ava be hemû ser çav û serê min re hatin we şeref da Netew TV we şeref da şeva me dîwana me ser her du çavan hatin. Bila ev car nebe careke dijî werin. Em her li benda we ne. Baş e. Xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê wekî din, ka bise min min ew negot. Min negot bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî herin, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî, bi kurdî, bi kurdî, bi kurdî bisitrên. Hemû tişt bi kurdî lê bi kurdî bikenin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.